Silav û rêz temaşevanên hêja. Di çarçoveya hilbijartina 14 Gulanê de em rêza bernameyên xwe didomînin. Îro jî em li bajarê Aydinê ne. Em ê derkevin kuçe û kolanên bajarê Aydinê, bêka welatiyên li Aydinê dijîn, helwesta wan a li hemberî hilbijartina 14 Gulanê çi ne? Em ê fikrê wan bigirin, kerem kin. Em bi hev re dest pê bikin. Ez ê dengê xwe bidim Yeşil Sol Partiyê. Tê çima bidî Yeşil Sol Partiyê? Ez ê çima bidim Yeşil Sol Partiyê? Eğer piçikê wijdana me hebe ez Kurd bim ez ê dengê xwe bidim Yeşil Sol Partiyê. Çima ji bo deriyê hefs û zindana vebe xweşîtî were vî welatî. Ji ber wê hingê ez ê dengê xwe bidim Yeşil Sol Partiyê. Pekî gazincê we ji hikûmeta niha çi ne û dikarin wan jî ji me re bînin ziman? Ya gazindê me ji hikûmetê re vê ülkê de tu bî tişt nema artık. Yani ekonomî be, yani ez bêjime çi yani nav civakê de wekhevî be tiştekê nemaye yani. Ji ber vê yekê em ê dengê xwe bidî Yeşil Sol Partiyê. Pekî baweriya te heye ku ji bo em bêjin piştî 14 Gulanê wekî Partiya Çep a Kesk di meclisê de bi hêzekî çi qas e mesela bikeve meclisê? Hey Xwedê hez bike eğer wijdana me Kurda hebe bi rastî gelek em ser 100 milletvekilî kevî parlamenterê. Yani baweriya me wê de ye. Pekî di ser Aydinê de meriv bêje li Aydinê hedefa we çi ye hûn texmîna we de ew ê çi qas e parlamenter derxe ji ber? Texmîna me de Aydinê de parlamenterekî kesî ne hey Xwedê hez bike ya didwê jî em ê zorlamiş bikî. Ez welê bawer dikim e. Herî dawî ji bo gelê Aydinê taybet gelê li vir Ortaxlarê dijîn bangewaziyekî we heye? Bangewaziyekî ya me hûlê heye. Me divê demokrasî be vî memleketî wekhevî û biratî em jiyanekê xweş bikî. Tu dengê xwe bidî kîja partî? Ez dengê raya xwe bidim Yeşil Sol Partisi. Bidî Yeşil Sol Partî. Tê çima bidî? Welle na heta îro me ew qasa din yani iktidarê hatin û çûn. En sonê yani vê gavê millet ketiye dirûmkî pir felaket. Ji bonê em jî raya xwe em ê bidin Yeşil Sol Partisi'ye ji bo wekheviyê, ji bo aşîtiyê, ji bo biratiyê, ji bo her awayî. Yani belkî düzenkî were vê ülkê. Ev millet ji vê sefaletê xelas bibe. Yani evet. Peki gazincê we ji hikûmeta ana çi hene? Gazincê me ew işte ev ekonomî tev çi ye? Yani tişkî nemaye. Yani insan ki îro nexweş ve perî wî tune ve dorî dirust nikare here xestekî yani. Apo merhaba ji te re. Merhaba. Rewşa te çawa ye? Tu çi dikî niha? Rewşa hate bîne seçima seçmişti. Kağıtê wa. Texmîna te de evan kaxizan ew ê zêde dengê xwe bidî kî? Valla zana min de deng ya ya ez kesin zanime CHP Yeşil Sol Parti. Tê bidî kîjan partî? Yeşil Sol Parti. Tê bidî Yeşil Sol Partî. Tê çima bidî Yeşil Solê? Çima ez heşmê dikim? Ew ê elbet tiştekî baş me re bînin lew. Tu di wê baweriyê de tiştê baş bi xwe re. Ay wallah. Ve tiştekî zeh baş bînin. Pekî gazincê te ji hikûmeta niha çi ne? Ma wallah ente ne tu bînî nan hatiye em nikim ji xwe re nan kê bikirî bixwî bavê min. Bêje em ê başka çi bikî? Mu nekaribin nan bikire bixwe. Wê çawa çêbe? Hikûmeta niha îşa hikûmeta niha wiha ye. Peki texmîna te de gelê Aydinê Germençkê wekî em bêjin ortaxlarê jî divê baweriyê de ne? Hema hemî jî vê baweriyê de ne. Yê ne yê parça AKP jî dîsa hatiye vê baweriyê de. Çimkî. Artık nikarin bixwin. Nikarin geçima xwe bikin. Yani dibêjî dawî hatiye. Dawî hatiye son. E, gelek savê mala te herî dawî bangekî te ji bo gelê Aydınê çi ye? Wallah gelê Aydınê eger zanî eger bizan bin yani ji gayrî Yeşil Sol Parti CHP zanî başkan adın tikesî. Çira? Zaten me ve 20 sal em ceribînin. Me hiç xweşî nedîtiye. Me xweşî nedîtiye bavê me. Yek awayî dizanî zam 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 welî çêbî a em ê vê çokî de xeber Tu wekî welatiyekî Aydınê e, ortakları dijî e, tu ê dengê xwe bidî kîjan partî? Burayı o em ê bidin kîjanê ji xwe belliye li ortaya di zimanê me de tu fehm nakî. Ka e, care zimanê te diaxive jî nadin e, li gora ziman. E em ê bidin kê em ê bidin HDP birê me. Yani Yeşil Sol Partiye. Erê. Peki sebebê te ku tu bidî kê hene dikarî ji me re wan behs bikî? Wala sebeb pir in hine tişt nayên gotin ya. Yani sebeb pir in abi mêrkê ya îro nikare nan bibe mala xwe. Mêrkê heye kirêdana nikare perê kiriya xwe bide. Mêrkê heye meqdûre perê elektrîka xwe nede elektrîka wî kesmiş dike. Yani ku ez tu em îro Müslüman bin dest vê Müslüman in. Ê Müslüman bin ez nikaribim îdara xwe bikim ya wî jî bikim çawa dibe? Meriv bi tişkî dinê dikare îdara xwe bike. Ev tişt e. Meriv êja dest bide bi destê hev hev ra rabi ser piya. Ew baweriya te heye ku yani di 14 Gulanê de Erê. Erê bi îzna Xwedê. e, guhertinekê wê çêbe. İnşallah bi îzna Xwedê. Gelek saxbî mala te ava be. Dayika merhaba. Ser me serçavem xêr û silamet hat. Navê te bixêr? Navê min Emîne. Dayika Emîne di 14 Gulanê de hilbijartin heye. Hem ji bo parlamenterî hem ji bo e, serokkomariyê. Erê. Tu jî wekî dayikeke Kurd e, koçberî tu ji welatê xwe dûr ketî hatî li vir Aydınê dijî. Erê. Helwesta te ya e, di 14 Gulanê de ji bo dengdayînê e, çawa be? Wala helwesta me ez dixwazim min rica ji hemû Kurdê baş û yê nebaş. Heger vê carê em bi ser nekevin, ji xwe em gerem ji va welata biçin û biçin. Hêvî min rica min ji hemû kesî heye, bira destê xwe ser ujdana xwe din. Çi dibe bira bibe, em vê demê gerem serkevin, derê heps û zîndana bê berdan gunenê, bira dayik bes bigirîn. Êdî hesirê dayika zuha bûn. Êdî em hew tehemula me nema yanî. İnşallah Teala em ê bi ser kevin, em ê va zalima têk bibin, em ê mezlûma bi ser xin, İnşallah serkeftin wê ya me be. Qaweta Xwedê û pêxember bira êdî bes em li ber va televizyona rûn û bigir û hêsira bibarîn bira bes êdî kezevê me bişewtin. Daxwaziya me ev ji temamê cumeyê Kurdê dinyayê bi şeref hela va ê şerefsizê bêşeref ku wê roja ew tiştê kil Şirnexê kir çi xwe royê heg min zaniba. Min tiş bavê tana ser TikTokê û xwe ya zara înan kî biraz her rol derê heps û zîndana biraz her rol girtîgeha de ba ma min ê bikira. Ez bi tena serê xwe musteqetim jî înan kî min ê bikira. Yani wer kezeba min şewtî wer şeref û namûs bi pozê Kurdê bêhisiyet û bêşeref hebe gere îro bên ser rê. Gere îro her kes xwe ya xwe bavê ji vê şorbê de. İnşallah Teala em ê bi ser kevin. Taba me li boşê neçe. Selhedîn Demirtaş derkeve bi hezara ê wek wî û quveta İdris Barukan li serê wan be ew jî derkevin wek wî inşallah özgür bibin. Serfiraz bibin inşallah. Dayika min wekî tu dizanî di ev e, li ku derê dinyayê dibe bila be şer û pêvçûn gava çê dibin, şer û ceng çê dibin zêdetir e, êş dayik dikişînin. Tu jî wekî dayikek Kurd dayikek bi êşî. E, bangewaziyekî te ji bo dayikan taybet ji bo jinan. Wala ji bo jina bira em jin îro jin pêşenga her tiştî karin bikin. Bira nebe eybe, bira nebe şerme, bira em kezev şewtîne, em dilbirînin, em koçberin, em perîşan. Jin çi ji destê wê tê bira bikin. Îro em bi xêra jinê e, pêşeng li ser piyan e. Em ne mêraniya xwe îro li vir em ne perê xwe li vir em ne bi zengîniya xwe li vir in. Em îro li ser xwîna lawê bava dixwin vedixwin em rehetiyê de ne. Gerek dengê me her wa dayikanê ki em rehet rûn û dema ez Kurd im, ema tu Kurd tu gere tu tişkî bike. Banga min ji wan însanana re me hêvî û rica ji wan heye, hemû bibin xwişk, hemû bibin bira, hemû bibin dayîk. Em em ji bo bin vê zulmê vê zordestiyê derkevin bes. Hingî oy qulamış ke ez be partiya Kurda ez Kurd ez be partiya xwe. Partiya xwe jî der name tu kesî. Em eski destê xwe bin hev bine birî hev. Kes xwe nefroşe. Îro roja mirinî û mayînê ye. Ê ku wijdana wî dînî îmanî namûsa li cî be ger dest bide miletê xwe. Ema ku bi îman be tevî bi îman çi. Peki weke welatiyekî gazincê we şikayetê we ku ji dewleta niha ya em bêjin hikûmeta ana 20 sal e li serî ne derbarê wan de yanî çi gilî û gazincê te hene? Wala şexsê min min xwe tu menfaet jê nedîtiye. Zorluxa me her terefî jî heye. Ev gelekî însanê me hene nikan perê ava xwe bidin, perê aletî xwe bidin. Yani tevna gelekî hene yani. Mağdure iş tine, güç tine. Zemî zatî serî hilda çiye. Tiştekî 5 pound e îro sibe em çi dibe bile 15 pound, bûye 20 pound. Mağduretî zaf e. Em ezgir eva here û partiya me were ser. Ama açık açık te re bêjim. Kekê merhaba ji te re. Merhaba ser çawa. Rewşa te çawa ye? Wala Xwedê ji we razî bî. Wala rewşa te xweş xuya dike. Wala rewşa me çima xweş xuya dike înşallah ev seçima hanê em ê ser bikevin. Ji bona ser vê keftina hanê kêfa me xweş e. Niha em jî zaten qaza ewkê dağıtmış kin seçima dağıtmış kin li milet. Ez jî mihele mixtarî ortala me. Tu mixtarê ortaxlarî? Mixtarê ortaxlarî me. Eva 40 45 sal e vî welatî danin em jî jiyana xwe dewam dikin. Muxtarê têkiliya te û civakê wê gavê zêde bi hev re heye. Însan bi te re didin û distînin fikrê însan e tu baş dizanî li vir li ortaxlarê bi taybet li vir deng zêdetir ji kîja partî re derdikeve? Sadî sad çep tê ser bikeve. Çep ser bikeve. Dengê çepê ser bikeve. Pekî hikûmeta ku niha em bijin desthilat e însanê vê derê çi gazincên wan çi şikayetên wan jê hene? Wala hinekî aboriyê de 5 sal e gelekî tiştê nexwe çêbûne. Ez jî mihela mixtariyê vê de me ez dibînim zatan gelekî însan mağdûr in. Yanî vê dê ciyekê çan e mese muzayîx kêre her welatê metepola mese İç Anadoluyê Kurdistanê li vir jiyana xwe diparêsin. Vê dê ciyê însan tê de dixebitî xebata xwe jiyana xwe tê de dike. Ama gerçekten dema vê 5 salê hanê 4 salê hanê de heye jiyan gelekî nexweş bûye. Çima aborî gelekî zehmet û nava zor û zehmetî de derbas bî. İşte millet jî niha dixwaze ev hikûmet hanê degîj bî. Hikûmetekî nû were û dixwazin tekrar da dewleta hanê ekonomika wî rast bibî. Ew jî nava wî rastbûna ekonomîkê de ew jî jiyana xwe dewam bikin. Tu dizanî di 14 Gulanê de hilbijartinekê hem ji bo serokkomariyê hem jî ji bo parlamenteriyê. Tu jî wekî welatiyek ku li Aydinê dijî, helwesta te li hemberê vê hilbijartinê ew çi be? Wê gelkî xweş bê înşallah bi serketin bê înşallah bi dilê xweş bê înşallah em ne bariş bê mutluluk bê sağlık bê. Tê rayê xwe bidî kîja partî? Wala ez ê bidim xwe bidim Yeşil Sol Partî. Bidî Yeşil Sol Partî. Ez bidim xwe ez ê bidim kê? Sebebê te çi ne ji bo ku tu bidî? Sebebê min em dixwazin em jî kê bi ser kevin em jî însanên em jî xuyayî bibin zimanê me hebê welatê me hebê em jî kê bibin xwediyê çanda xwe.